Mesela behsa va kafira xwe tane dibêje çi? Dibe istehweze aleyhim şeytanu dibe şeytan wan dorpêç kiriya. Şeytan hemû kirine bin zebt û rebta xwe de. Wî dî şeytan fe ensahum zikrallahi zikrê Xwedê, bîranîna Xwedê ba da ji bîr kirin. Yanî Xuda naîne bîra xwe. Zikrê Xwedê yanî dînê Xwedê, qanûna Xwedê, kîtaba Xwedê ji bîr kirin. Ha vanê ku zikrê Xwedê ji bîr kiribin, qanûnê Xwedê ji bîr kiribin, a ulaîke hîzbu şeytanî. Ha vana hîzba şeytan in, terefdarê şeytan in. Naxwe hîzbu şeytan kîn in? Ê ku zîkrullah yanî bîranîna Xwedê, yanî kîtaba Xwedê, qanûna Xwedê, dînê Xwedê ji bîr bike û dev jê berdê, a vana hîzbu şeytan in. Ela înne hizbe şeytanî humul xasîrûn. Hişyar bibin, hîzba şeytan a di xisarê de ne û hîzba Allah a di xilasiyê de ne. Hizbu şeytan Yanî ê ku dev ji qanûn û nîzamê Xwedê qereha bin, avana hizb-û şeytan in, kafir in, ew di xisanê de ne û yê ku a îmana wa bi Xweda û pêxember hebe û hej wan kesa nekin ê ku neyartî bi Xwedê û pêxember re dikin, hej wan kesa nekin avana jî hizba Xwedê nin û ela inne hizballahi humul muflîhûn û zanibin hişyar bibin ku hizba Xwedê jî a di xilasiyê de ye.